دو سالên serokatiyê de Trump her li ser sozên xwe bû. Avakirina dîwarekî mezin li ser Sinûrê Başûr. Lê ew nehat avakirin. Kongresê bi tinê ji bo dîwar û percanên heyîn xercî dayê. Ev ja karwanê penaberan li meha Nîsanê ji navendê Amerîka ji ber tund û tîjî û hejariyê beref Amerîka hat. Ew penaber rij din ku karwanê wan dê berdewam be. Van peyaman Serok Trump hayîdar kir. Wî nobedarên niştîmanî hinartin û got tevgerek neqanûnî li Sinûrên Başûr heye. Sedan penaberên karwanê 1500 şiya 3200 kilometran bibirin heta gehan Sinûrên Amerîka. Dema derbazî Sinûrên Amerîka bûyn, ew hatin girtin. Zarok ji dêwbavên wan hatin cudakirin. Take care of these children in a good and decent and proper way. Ew baş çavexwazidin van zarokan û bi avayekî hêja. Em her sal milyarek dolar ji perê bacê li ser zarokên bêkes û bêkar xerc dikin. Lê tomara giriya zarokan ku bi dest Republikan ketî ji nav girtîgehekê nerazîbûnek seranserî peyda kir. Lê New Yorkê daykan xwepêşandan kir. Çi cehennem nexirabtirin ji hêdetin û zanî zarokên telkû derêne. Heta xelkê deverên Sinûran jî. Renge neraz be ew bi awayê neqanûnî bên. Lê ev nayê wateyê ku em vê zordariyê li wan û zarokê wan bikîn. Wê nerazîbûnê serok neçar kir ku cudakirina malbatan li meha şeşxizîranê bi dawî bîne. Lê heta wî demî 2600 zarok ji dê û bavên wan hatibûn cudakirin û heta ku carekedî destê wan bigeha hev karek aloz bû. Hevdemê nêzîkbûna helbijartinên demê nîvê li Amerîka çendîn karwanên diyên penaberan beref Amerîka hatin. Serok Trump got ew dagîrkirin e. Tu bawer dike em dê rê bideyne wî kerevanî derbas bît, wê ji bîr bike. Min bawerî bi Sinûrên vekirî nîne. Min bixwe zarok hene û selametiya wan divêt. Serokî Peter ji 5000 serbas hinartin bo alîkariya 2000 nobedarên Sinûran. Li vî demî penaber neçar bûn demekî dirêj çaverê bikin û daxwazkirina penaberiyê aloztir bû. Ajansên parastina Sinûran got ew nikarin hemû daxwazan cêbicê bikin. Çaverêkirin dirêj bû. Li dîwana xwepêşandanên aştiyane li meha 11 kirê dibûn. Hinekan kevir havêtin. Nobedaran bi gazê bersiv da. Wêneyê vê xanimê digel zarokên wê berbelav bû. Yaş min ve ez û keça xwe mirîn ji ber gazê. Em revîn û ketîne nav qurê û bi zehmet derkeftin. Hinek ji wan penaberan vegeriyan malên xwe yan li Meksîko akincî bûn û li benda bersivê ne. Min ji gelek kesa bihîst daxwaza wan ya penaberiyê hatiye redkirin. Ji ber hindê baştir e ez vegerim û pitir nemînim. Gelekên dî li ser Sinûran man. Mana serbazan jî heta meha êk hat dirêjkirin li demê ku hikûmet li benda xerciya avakirina dîwariye û muştumir berdewameka gelo ev aloziyek niştîmanî ye yan krîzek durustkirî ye.